Peywendiyên Tirkiye û Yeketiya Ewropa çi demekî hindî nûke xirab nebûne û di nûke de Tirkiye baş dizanît ku endambûna Yeketiya Ewropa bûye karekî stem. Peywendiyên Tirkiye û Yeketiya Ewropa çi demekî hindî nûke xirab nebûne. Di demê 11 salên borî de danûstandin di navbera her du la de heye bi wergirtina wî welatî di nava Yeketiya Ewropa de û berdewam tête çavdêrîkirin. Li dumahîk raporta Yeketiya Ewropa rewşa navxwe ya demokrasiyê û azadiya hizr û bîra gelek xirab qelem da ku mercekê serekî ye bo endambûnê di wê yeketiyê de. Hevdem Tirkiye baş dizanît êdî endambûn estem bûye ji hemî layekî ve rexne lê têne kirin. Lewra Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye di kombûneka cemawerî de ragihand dirêjîdana danûstandinan digel Yeketiya Ewropa bo endambûnê di îxtara pirsiyê û daxwaz jî ji gelê Tirkiye kir ku heta sala bihêt xwe ragirin da ku wî projeyê berdewambûn bi danûstandinan bixîte rapirsiyê. Herwisan Erdoganî gotî jî karpêkirina sizayê sêdaredanê piştî wê yekê ji layê parlemanî ve bihête pesendkirin wê jî têxîte rapirsiyê da ku gelê Tirkiye rasta xwe reya xwe derbareyê wê çendê rabigehînin. Her eldîf raporteka Kanalê Êkê televîzyona fermî ya Almanya sala bihêt li Tirkiye sê rapirsî têne encamdan, êk bo sîstemê serokatiyê, du bo Yeketiya Ewropa, yê siyê jî sizayê sêdaredanê. Lewra di nûke de gelek ji welatin di nava Yeketiya Ewropa ji wana Almanya, Fransa, Holanda, Nemsa dijî wê êkê ne ku Tirkiye bibîte endama Yeketiya Ewropa. Çunke encamên nerêniyên wan rapirsiyan dijî binemayên Yeketiya Ewropa tirawestin. Hevdem di gotareka tundûtîjî de li dijî Rojava Serokê Tirkiye ragihand, Hîn çarenivîsê welatê me diyar nakin û em bi xwe dizanîn çi dikeyn û pirsê bi hewe nakeyn. Berî hîngê jî di helkeftekê de Mewlûd Çawîşoglû Wezîrê Derve ragihandibû, Bizava endambûnê di Yeketiya Ewropa de dideyn, belê bi tundî dijî destêwerdana nîn li karûbarên navxweyê Tirkiya. Ev daxuyaniye jî wekû bersiveka Martin Schulz Serokê Parlemanê Ewropa ye ku rexneyên tund lê girtbûn li ser girtina parlamentarên HDP û bendkirina azadiya hizr û bîran û girtina kenalên mîdyayî û pêşêlkirina demokrasiyê.